Ez Leyla Derwîş im. Ji xwe em tev zanin û miletê Kurd pir bi nav û deng e û pir kulturê wî bi qedr û qîmet e yanî bi temen e. Jina Kurd bi taybet pir rolek wê girîng heye di civaka Kurd de û di amûrê hem çandiniyê de hem di amûrê malê de çêkiriye. Roleke pir girîng lîstiye. Ev destarê han jî a dayik û bavê min e. Bihna dayika min jê tê bi rastî. Temenê wî 85 sal e heye di malê de. Heta ana cana wilo em derdixînin ji bo bîranîn wek bîranînekê em bînin bîra xwe dê û bavê xwe bê çawa dayika me li ser genim dihêra hem dikir birgol û hem dikir ard. Heta îro ro em parastina vê çandê dikin. Ji ber ku ev kulturê me kurdî ye hem ev amûrana civaka me civaka me kurdî de nasîn û hem jî folklorê me kurdî nasnama me ye yanî em bi folklorê xwe û bi kulturê xwe kurdî û bi cil û bergê xwe kurdî em tê naskirin. Ji ber vê yekê wextê ez destar dişixulînim ez dixwazim cil û bergê kurdî li xwe kim. Ji xwe ev ev wek kevirekî ye wek hesnekî jî dixênê ji bo em wek dibê pê bigerînin. Em hecarê hinek kulmek meselen birgul em dixênê û em wisa em digerînin ji bo hûr bibe hem bibe birgul û hem jî bibe ard em pêdiviyê jiyana xwe pê biqedînin. Rastî heg evana tune vana îro ro şaristanî jî pêş nediket. Ev ya destpêkê wextê ev kevrana çêbûn û navê kirin destar û genim hêra û tişt hêran îca mestir kirin kirin aş. Wextê aş jî çêbû anaka îro ro îca wek dibê memelên pir mezin jî çêbûne pê ard wan çêdikin. Ê giveya nas nekiribana ev destpêka wê. Nikarîbûn aşê mezin jî çêbikin. Na ne tiştekî baş me re dûrî çanda xwe here. Ji bo em tim û dayim em folklorê xwe û wek dibê kulturê xwe û adet û teqalîdê bav û kalê xwe em ti carî ji bîr nekin. Hêviya me ji hemû miletê Kurd heye çanda xwe ji bîra nekin. Heg ev amûrana li cem wan hebe wek dibê biparêzin û li cem xwe bihêlin. Hem bîranîn hem jî wek dibê delîleke ser folklorê me Kurdî. Xwe divê me re van amûrê giring wek dibê bi nirx em biparêzin. Carna hem cîran hem heval tên dixwazin bibin ez ez nadim wan ez bêm werin amûrê xwe bînin vê dekê li vê de çêkin. Ez naxwazim ev amûra han ji cem ji malê derkeve lê li cem pir bi qîmetî yanî bi nirx. Dayikê qurbana va çemê Diyarbekir îro dîsa tê li milê min. Dayê qurban pêl pêlê dixe davê ser kelemê. Îro dîsa devê min şewitiye dayika min ketiye bîra min ê. Hêsirê çavê min bîrana Xwedê wekî barana dibarî tê ji xurîn nasekinê.